Li tirsa dubare topbarankirinê ji layê DAIŞ ve, hêzên Tirkiye û Heşda Nîştîmanî satirên xwe di nava vê serbazgehê de qayîm dikin. Rûdaw wekû yekem dezgayê mîdyayê Kurdî gehişte nîva wê serbazgehê de. Emîd Rukun Mihemed Yehya, berpirsê serbazgehê, zanyarî dan, belê amade nebû li pêş kamîrê baxivî. Belê cihê em lê ku şeva derbasbûyî de ji encamê wê topbarankirinê bo serbazgeha Tirkiya top bi vêrê jî keftîne ku ev e gundê Hincirîk e vid li vî aliyê min ji vî aliyê min ku serbazgeha Tirkiya ye helbeta top li aliyê bêjin Başîkê hatîne havêtin he sed top di nava serbazgehê de keftîne ku ji encamê wê topbarankirinê hem ziyan ji hêzên Tirkiya wekû çar kes lê birîndar bûne hem jî hêzên Heşda Nîştîmanî jî da du kesa giyanê xwe ji dest daye çar kesên din jî birîndar bûne. Nûke ew hêza ku Tirkiya ewa di vê serbazgehê de wekî dihî nîne ku cihên xwe karê bêjîn şerî kiriye debabên xwe vekêşayne. Her li gorey zanyariyan ji wan heşt serbazên birîndar Çar ciwana serbazên Tirkiya ne û bo çareseriyê rewaneyî welatê Tirkiya kirîne û çarên din jî yên Heşda Nîştîmanî li nexweşxaneyên Duhokê têne çareserkirin. Belê belê debabê Tirkiye teqrîben me bi dûrbînê berê xwe dayê zor nişkî me bî bes dûrbîn bo me tîna pêş lûle debabê xwe bilind kiribîn neh deh debabe bîn bê qusirî remiyê xwe dikirin debabe top teqandin. Debabê Tirkiye qesfê xwe dikirin û şerê xwe dikirin û heta nokeş her cihê xwe thabit in. Muxtarê Gudat û Muxtarê Şeref Heyran resed dane DAIŞ, ber hindê DAIŞ hedefê xwe mezbût tîne. Belê belê Ereb în ew. Digel topbarankirina serbazgeha Tirkiya, DAIŞ bi peyade jî hêrişî serbazgehê kiribû. Belê hêzên pêşmergehî li sengerê Çiyayê Başîkê bo mawê pênc demjimêran bersîngê hêrişa DAIŞ girtin û têk şikandin. Saet sê û teqrîben nîwî hêwarê li Naka û tîroristanê DAIŞ hêrişan kirde ser sengerekanê pêşmerge. Pêşmergekan zû xwangandine satirekan û destyan lê weşandin. Bi rastî gelek cenazan mayne we û du sê bêkêsîman lê girtîne û le lew şere le mihwerî ême yanî le ew cebhey lîway heft hêz şehîd man nîne û tenha du birîndarî sûk man heye. Hêzên Tirkiye li destpêka vê mehê li serbazgeha gundê Gudat ku 15 kîlometra nêzîk Başîk û bajarê Mîsil cêgîr bûyne. Ew hêrişa DAIŞ dibîte yekem hêriş bo ser wê serbazgehê piştî hatîne cêgîrkirin. Nasir Elî Rûdaw, Çiyayê Başîk nêzîk bajarê Mûsil.